Bi guhên xwe yê mûç, pirça xwe ya zêde, qama xwe ya kin, çavên xwe yên zeytûnî, ewteewta xwe ya berdewam û bi enerjiya xwe ya qet naqede ev cisnê kûçikên bedew ku weke Pomerniyan tên bi nav kirin, taybet in bi Taylandê. Lê ev dîmen ne ji Taylandê ne, ne jî ji welatek din ya cîhanê ne. Ev dîmenên bedew ji navçeya Licê ya Amedê, ji Çewliga Kûçikên Pomerniyan ya Engîn Zengînê Amedî ne. Engînê Liceyê di 2018 de di seredana xwe ya Taylandê de cara ewil bi vê cureya kûçikan re hevnas dibe û wê çaxê biryar dide ku vê çewligê veke. Ayla xwe re min ji babê xwe re got, birê xwe re got, me tev qerar da, me got em çivlikê ewa vekin. Dil kir ez gava got vedikim, wala yekê tev henekan bi min kirin. Tev henekan bi min kirin, sadece babê min, ji birayê min, ayla min ji me destek derket. Navê çivliga me jî Minik Bom e. Sosyal medyada jî li ku zî tu Minik Bom binivîsînî, dibînî tu Googleê de jî binivîsî Minik Bom web sîta me zê ye. Kî bixwaze, kî dixwaze zarokan, zarokê xwe sebiyan zî bîne, ji wan hez bike, bi wan re bileyze, stresa xwe biavêje, deriyê me her kesî re vekiriye. Li gorî tê gotin, kûçikên Pomerniyan zêdetir ji aliyê dewlemendan ve tê kirîn, loma jî ev kûçikên bedew weke kûçikên sosyeteyê tên binavkirin. Nêzîkî 1000 belkî 1000 zêdetir zê ye ji firotê wîlayetê Tirkiyê eştewek wîlayetan teveka Ewropayê re jî firotiye ji Norweçê re, Danimarkayê re, Almanyê re. Muşterî min an maşallah zehf in. Kûçikê bîne oyuncaxan in, însanan re stresê re bîre bîr in. Tev însan ji wan hez dikin, însanan re dileyzin, dost in, heval in. Çewlika Engîn di nav daristanên Liceyê de ye û ew bi piranî bi birayê xwe Berat re karbeşî dikin û sal donzdeh meh dema wan jî her li Çewligê derbas dibe. Evana xwarinê wan dû dane. Ser sibê heştan da, êvarê pêncan da didî wan. Vana saet deca ji mama didî wan. Mama ji wan re baş e. Hem pûrtê wan newşî, hem saliqlî be ser mîş dibû. Qolay qolay nexweş zî nekevin. Yanî hebê kûçik eya mezin dibû salê dora 15 milyar mesref heye çû. Yanî mama wî de hebû, aşiyê wî hebû, baqima wî hebû, mizekirina wî, îşçîlixa hebû. Yanî wekî bebkan e, tu eya wan mezin dikî yanî zehmeta wan zehf pir e. Ev kûçikê pomer yan salê carê dizê. Dora du heb tînê, sê heb tînê. Tu ewa li wan mize dikî, tu xwazî hez dikî ji wan, sevgiya wan pir e. Bîna bebkêk tu çawan ji wan hez dikî ew zî ji te hez dikin. Meraqdarê van kûçikan gelek in. Fiyeta pomerniyanekî ji 700 dolarê Amerîkî dest pê dike, li gorî reng û temenê xwe heta 2000 dolaran jî derdikeve. Demeke dirêj e min dixwest ez kûçikek xwedî bikim. Jixwe ez ji kûçikan gelek hez dikim. Hebûna çewligek wiha li Amedê ji bo min ne'metek e. Çimkî ez ji Pomerniyana gelek hez dikim. Lê min ev cûrê kûçikan peyda nedikir. Tenê li Stenbolê hebûn. Hebûna çewligek wiha li Amed ji bo min bi rastî ne'meteke mezin e. Ji bo wî jî ez spasiya Kek Engîn dikim. Ez kûçik pir hez dikim. Kûçik wan jî pir şêrîn e. Hepkî kirim apo. Wana ye navê jî Pera. Ez herim mal dixwe kim. Ji 2018 heta niha vaye heşt sal in Engîn Zengîn zêdetirî 1000 kûçikên Pomerniyan li vê çewligê firotiye. Li gorî ew dibêje niha li asta Tirkiyê jî heft çewligên Pomerniyan hene û sal bi sal hejmara wan jî zêde dibin. Di halê heyî de li Çewlika Engîn Zengîn 60 jê cewrik bi giştî 110 kûçikên Pomeryan hene. Engîn Zengîn dibêje, Niha em li Parîsê dîvçûnê dikin ji bo cihê çewlikekî bi vî rengî. Piştî ku çewlika xwe li wir vekirin ew dê li vira van kûçikan berhem bînin, ji vira hinardeyî Parîsê bikin, ji Parîsê jî bifiroşin giştî Ewropayê. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Amed.